Westiyaye. Ev çend saet in li nava bajarê Qamişlo li şekir digere. Bêyî ku bi dest bixe. Mamê Mihemed yê 74 salî dibêje ji roja dergeha Sêmalkayê hatiye girtin. Şekir li bazarê kêm peyda ye. Ma'mer hatiye girtin, rixê Reqayê hatiye girtin, hemû tişt hatiye girtin. Her tiştî kê, her tiştî. Genim, sabar, birinc, şekir, çay, tu bê çi. Xwedê ev herba ha bi ser me de hatiye, herbeka ne baş e lo. Û tu dibînî em şar'a ne. Wellahî heta em firikî distênin, heta em tişkî distênin, rihê me diçe. Tehde ser giştikê heye û got wê her hewê xerabtir bibe û avetir nabe. Ma ka bidaet Xwedê eger neyê ji wê dekê ji me re neyê ka wê ne ji Helebê tê ne ji Şamê tê. Ma pêşî digot ji wê dekê tê wa ji wê dekê jî nema tê. Û em jî mane heyran dî em feqîrê Xwedê ne û hema Xwedê Teala me eynçê me bû hema me çi bêjin. Birekî mezin ji kel û pelên pêşjiyaniyê di dergeha Sêmalka re derbasî Rojavayê Kurdistan dibûn. Nemaze ku ev çend roj in hikûmeta Sûriye liv û tevgera bazirganî bi navçeyên Rêveberiya Xweser re sînordar kiriye. Firoşyarekî bajarê Qamişloyê dide zanîn, eger dergeh girtî bimîne wê nirxê kel û pelan du qat buhatir bibe. 80% kêm bibe. Mewad kamil, mewad kamil, ehem şî zeyt, rûn, birinc, mewadê esasî, şekir. Çima hene şekirê me tune yê? Fêda min yanî hindik bi nûra Xwedê ye û dîsa ji te dibêjim ez dixwazim ku me'ber vekin û vegere wek berê û hîna çêtir. Piştî êrîşa ciwanên şoreşger li ser xala hêzên pêşmerge li dergeha Sêmalkayê, dergeh ji aliyê Herêma Kurdistanê ve hate girtin. Bîrmendên Kurd di derbarê pêşhatin li dergeha Sêmalkayê dibêjin. Ne di cihê xwe de hat, kiryarek şaş bû, kiryarek pir çewt bû. Wê di pêşerojê de encamên xwe yê neyînî li ser xelkê Rojava û hem ser Kurdistana Başûr jî wê bide yanî. Ji ber bi rastî ew deriyê û dikarê bêjê derîkî sereke ye ku me karîbû tê re têkiliyan girêdên, em kelûpela bibin û bînin. Ev keresteyên pêşjiyaniyê di riya dergeha Sêmalkayê re têne derbaskirin ji bo Rojavayê Kurdistanê. Eger hat û dergeh girtî bimîne, nirxê vê qutiyê ku bi 7000 lêreyên Sûrî ye, dibe bi 10,000 û 11,000 lêreyên Sûrî. Berzan Ferman, Rûdaw. Qamişlo.